Kargeheka berhemînana hêkane li parêzgeha Duhokê ku rojane bi rêka evî amêrê pêşkeftî şiyanên berhemînana 120 hezar hêka hene ku dibine 340 karton. Yeke ji projeyên mezin û stratejiyên berhemînana hêkan li parêzgeha Duhokê ku rojane nêzîkî 120 hezar hêkan berhem dînît, pişikdar e di dabînkirina pêdiviyên bazarê navxweyî de. Xezna wê kêmtir e û çend xezna. Heta em hêkekê berhem bînîn, rastî gelek kar tête kirin li ser. Zincîreka mutekamil e. Ew jî bo dabînkirina aveka paqij, elefekê paqij, dermanek ji kualitiyê baş bin, vîtamînat û îzafata û her wisa vaksîn, bernameyê vaksînê. Rojane 320 karton, 740 karton berhem tînît. Dikevte bozarê Herêma Kurdistanê de. Ev ê zêde dike ji herêmê, dikevte bozarê Iraqê de. Yanî salê dibê de dê ev rêje hêjta tê zêdekirin. Heta nûke em 25 salê ketine di kar de. Înşallah salê dibê dê berhemekê baştir êxîne li bozarê de. Lê li bazarî de ji ber giraniya hêkan xwast li ser kêm bûye. Bayê her tebekeka hêkan 6000 dînar in. Ev ê çendê jî karîgeriyeka rastexwe li ser cureya bazarê û şiyana kirîna welatiyan kiriye. Tabaqa nîv tabaqek şikestî derket. Gele cametînen berî nûke yanî pênc û nîva bî gele gele yanî hindî giran bûbû pênc û nîva. Çar û nîva bî heta 5000 a yanî xelkê me çiya bikirin. Halê hazir bi 6000 a gele hêk nayê te kerîn bû ji ber giraniya wê. Xwedî gelekê siz bî yanî berî nûke ji me ta rojê me du kartonê difirotin karton û nîv nûke îhtîmal ez rojê nîv kartonê nefiroşim. Nisbet bo hindê hêka giran bî nayê te firot. Sed kartonê hêka di rojane de. Rêveberê Samanê Ajelî li Duhokê dibêjît, Berhemînana hêkan li deverê zêde bûye. Rojane 2000 heta 4000 kartonên hêkan dihêne berhemînan, bo nava bazarê de dihêne hinartin. Berhemê van jî yê rojane an ku werz bi werzî tête guherîn. Rojane 2000 kartona berhem tînin heta 4500 jî diçît hindek werza. Pêtiviya me jî ya parêzgeha Duhokê rojane pêtivî 1500 heta 1700 kartonê têka heye. Li parêzgeha Duhokê pênc projeyên mezin û pêşkeftiyên berhemînana hêkan hene. Ev proje salane 20 heta 25 hezar tenên hêkan li Duhokê berhem diînin. Ji bilî pirkirina pêdiviyên bazarên Herêma Kurdistanê bi rêjeyeka berçav û bazarên Başûr û Naverasta Iraqê jî dihêne hinartin. Sîdat Hebîb, Nûçe TV. Duhok.